Eyas Ebdullah. Eyas ev demê te baş. Eyas eger zanyariyên zêdetir li ser wê panelê bide me. Belê şiwan demê te baş bîtin diyar e vîstevala komela rêkxistî ku ji aliyê komela dostayetiya Kurdistan Amerîka hate rêkxistin ku çendîn dokumenterî û kurtefilm hatine pêşkêşkirin ji bo bilindkirina ast û rolê pêşmergey û qaremanetiya pêşmergey li hemberî Grûpê DAIŞ'ê ka çend rolekê aktîf û rolekê baş hebûye li beramberî DAIŞ'ê û her wisa çendîn kurtefilm û dîkumenterî hatine pêşkêşkirin li ser rolê pêşmergeyî ka çend dewr hebûye li hemberî DAIŞ'ê ku ew DAIŞ wan kurtefilman de hate xuyakirin ku DAIŞ grûpeke tirsa wê li ser tevaya cîhanê hebûye û li ser tevaya şaristaniyeta însaniyetê hebûye û li ser tirs bûye li ser hemî cihekê heta Amerîka xwe diketin eger pêşmerge rûbirûyî DAIŞ'ê nebûye ev tirse li hemî cihekê de vedete ve çendîn kurtefilm hatine pêşkêşkirin li ser rol û herwesa bi amadebûna çendîn part û aliyên siyasiyên Herêma Kurdistanê bi amadebûna Fazil Mîranî û herwesa Saet Pîre û amadebûna çendîn fermande û serkirdayetiyên Herêma Kurdistanê wê yê aliyê û partên henê ev festivala hatiye lidarxistin û herwesa beşdariya Komela Amerîka ya ya dostatiyê digel Kurda vê vê festivalê de. Bele Eyas Abdullah nûçeganê NRT li Hewlêrê gelek spas.